Qeşqabulax gundekî şîrîn e li bin tarê çiyayên Karataw. Gund navê xwe ji çema Qeşqabulaxê wergirtiye ku bi qazaxî tê wateya serê kaniyê. Qeşqabulax ji navenda parêzgeha Cambûlê 150 kîlometre dûr e. Şêniyên Qeşqabulax bi tevayê Kurd in û jiyana kurdewarî lê berdewam e. Salên berê gund hîn qelebalix û şêntir bûye. Di çend salên dawî de bi dehan malbat ji ber sedemên cuda barê xwe birine bajêrên mezin an jî welatên din. Vê gavê li gund dora 120 mal hene. Di 1937 salê Yejû netê Stalîn re nasnameyê dinivîse wekî evî miletî sirgûn ke. Eva gavak şer dest pê bive yê bîne bê derbazî Tirkiyê bin. Yê pişta Tirka bigirin. Te re ya rast bêjim. Yejû Stalîn pêşî qol nake. Paşê qol dike. Du me sê me derbaz din qol dike. Ji tîn tîn dixine vagonê dora gund gişkî digirin. Me henî vekê tîne virada. Qûm qûmistan biye. Nexweşî zef pir biye, deketine barê giş qir biye. Hindik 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 royê yek royê du du royê yek royê du du qir bûne. Ji kalê qazaxa tên divê ji nevana divê canim. Înca bixwazin vira çiya hene. Hûn miletê çiya ne, hûn herine çiya da. Çiya dikarin bijîn. Ji dişin înca dixwazin kandidaturê tên derbikin dike qeşqeblaxê yêr dibin. 37 salê virda, 38 salê virdatir vira dimînin. Rûdaw gerekî ese salê carekî, salê du cara bê nav me de. Bê halê me ça bû? Van salên dawî hikûmeta Kazaxistanê li gundê Qeşqabulaxê xizmetguzariyekî berbiçav kiriye. Riyê ji bajêr ta gund û kolanên gund asfalt kiriye. Di hêla av û elektrîkê de ti arişê şêniyên gund nemaye. Hîn projeyên avadaniyê jî di rê de ne. Bi erdê reşandin, heywan xayî kirin, ew kara vê derê tê kirinê de. Vê zemanê naka demokratî bi eysan her kesek ku derê mijûl dibe, ku der xweşa wî tê diçe. Yanî nikarî bêjî eysîn da ji vira dernekeve neçe. Kes zorî kesî nake. Cemaeta wê de sed neferî zêdetir xizmeta dewletê dike. Bi vî gundî sed neferî zêdetir xizmeta dewletê dike, kar dike, xebatê dike. Ava wê he. Av her malê derê malê her malê de av heye. Eva ji memleket çêkiriye. Orta me bajêr de 15 kîlometre erd e ew jî hatiye asfaltkirinê de. Ji wan heft kuçeyê me hebûyî çar kuça de îşiq heye. Îşiq tê danê de. Yanî tu xisûriya vî gundî kêmasiya vî gundî tune ne. Ji Qeşqebulaxê asta xwendewarî her ji destpêka avabûna gund bilind bûye. Di serî de akademîsyen Nadîr Nadîrov ku bi dehan salan cîgirtiya Seroka Akademiya Zanistî ya Qazaxistanê kiribû, ji Qeşqebulaxê bi dehan profesor û zanyarên di warên cuda yên zanistê de derketine. Ev dibistan nû hatiye avakirin û têra 300 şagirdan dike. Li Qazaxistanê nerîta fêrbûna zimanê Kurdî di sala 1979 di vê gundê de dest pê bûye. Mamosteyê pêşîn Musayê Têmir sala 1930 ji Koleja Pedagojiya Kurdî ya li Kurdistana Sor derçûye. Îro jî mamosteyên ciwan heman nerîtê didomînin. Ev dibistana heyanî destpêkê hatiye çêkirinê, heyanî roja îro zimanê Kurdî bi fermî zarok fêr dibin. Her her sal bi sal mamoste têne guhertin. Ez bi xwe bêjim ev ê sinifê de na ez heftê rojekî saetekî zaroka ji koma duda heyanî pênca fêrî zimanê Kurdî dikim. Ca me xwe me dibistan zimanê Kurdî xwendiye me pêyîvê Kîrîlîtsê va. Ev niha Latînî em zara fêrî zara fêrî zimanê Kurdî dikin bi pirtûka Kinyaz Îbrahîmov. Li gund mizgefteke nû jî hatiye avakirin. Navenda tenduristiyê û pirtûkxaneyê gund jî çendîn sala xizmetê didin şêniyan. Bibliyoteka me de 8973 kitab hene. Kitabê Ûrsî hene, Qazaxî hene, Kurmancî hene. Xwendîkarê me hene tên zar dixwînin, merê mezin tên dixwînin. Ûrsî jî dixwînin, kitaba Kurmancî jê tên dixwînin, Qazaxî jê. Bîblîyoteka me her mêşe vekiriye, zarê me tên, dixwînin, zarê me. Şêniyên Qeşqabulaxê debara xwe bi giranî bi ajaldariyê ve dabîn dikin. Li gund zêdetir ji 1500 serî pez û dorê 800 serî dawar tê xwedîkirin. Dora 15 20 hezar pez jî li derveyê gund li goman tên xwedîkirin. Kamîşedadî Rûdaw, gundê Qeşqabulax, Qezaxistan.